Ey ew kesê hîn daxwaz hey hewe ku Rebbil Alemîn malî bide te hewe. Ew kesê bivêt Rebbil Alemîn eyalî û zaroka bide tê. Ew kesê bivêt Rebbil Alemîn rezê wan û bîstanê wan û cinîkê wan têrxemil biket, fêqiyê wan bereketê pavê tê. Ew kesê daxwaza baranê û avê dikin. Ew kesê daxwaza malî dikin, ez dibêjime wen, ez dibêjime hewe gelî xwişk û birayê têje û berkeftî, ser hewe ye êk axiftin ew jî gotina Estagfirullah. Gelek bêjin Estagfirullah, Estagfirullah, gelek vê gotinê bêjin. Rabbil Alemîn dîn û dinya dê dete hewe. Allahu Ekber. Dîn û dinya dê mifa û sûdî jê bînî wellahî. Zimanî bêje Estagfirullah û kiryarê te jî berev gunaha neçin û wekî dîtir jî berev taetî û guhdariya Rabbil Alemîn here. Keseka de dev Hesen el Basrî rehmeta Rabbil Alemîn lê bit gotê ya Îmam gotê erd yê hişk e. Gazinda dikit baran nînin gotê aleyke bil îstîgfar. Bêje Estagfirullah. Yanî daxwaza gunehxafirandinê bi xwe ji Xwedê Teala bike. Desta ji guneha berde. Berav taetê Rebbil Alemîn were û bi zimanî bêje Estagfirullah, Estagfirullah, Estagfirullah. Yê dî hat gotê min eyal nîne û zarok nînin, gotê bêje Estagfirullah. Yê dî hat gotê rezê me û baxê me û bîstanên me dihişkin, her dîsanekê gotê bêje Estagfirullah. Sêçarek, yekî gotê me eyal nîne, yê dî gotê ez feqîr im, yê dî gotê erdê hişk e, yê dî gotê baran nîne, rezên me û baxên me û bîstanên me dihişkin, gote hemiya bêje Estagfirullah. Pê ecêb girtî wan, gotê her êk hat pisyarek te kir, pisyarê wan ji yek cuda bîn, yekî behsê baranê kir, yekî behsê feqîriyê kir, kesî behsê eyalî kir, yekî behsê rez û bax û bîstanên wan kir, bereket nîne. Te hemiya êk axiftin gotê te gotinê bêje Estagfirullah. Îmam Hesen el Basrî got rehmeta Rebbil Alemîn lê bit tiştek min ji dev xwe negotiye Rebbil Alemîn gotiye di Quranê de ku demê ser zimanê Nuh pêxember aleyhî selam gotiye miletê xwe fequltu estagfirû rabbekum innehu kane gaffara. Îstîgfara bikêşin bêjin Estagfirullah. Desta ji guneh û tawan û kufra xwe berdin û berev dînê Rebbil Alemîn herin. Ser me ye em jî îstîgfara bikêşin û desta ji guneha berdin û bêjin Estagfirullah. Fequltu estagfiru Rabbekum. Min gotî îstîgfara bikêşin berev Rebbil Alemîn herin. Innehu kane gaffara. Rebbil Alemîn dê gunehê te we xefrînit. Tu feqîr î, te mal nîne, belê. Rebbil Alemîn dê malî ji te bi sebeb îstîgfarê. Te eyal nîne, Rebbil Alemîn dê eyalî ji te dide înşallah sebeb îstîgfarê. Rezê te û bax û bîstanê te dihişkin bi sebeb îstîgfar Rebbil Alemîn wê jî dide te te. Allahu Ekber. Tu gunehkar î, bêje estağfirullah Rebbil Alemîn dê gunehê te xefrînit. Fequltu estağfiru Rabbekum innehu kane gaffara. Rebbil Alemîn gaffara. Dê gunehê te jê bit. Yursilis semâe aleykum midrara. Rebbil Alemîn baranê dil esmana bo me înte xarê, barana ka li dîf êk ya têr mifa û û mifa û menfîet û sûd bo me tê de hebit. Bo me û bo ajalê me û bo giyanewera jî faydey em jê bibînin. Yursilîs semaa aleykum mîdrara we yumdîdkum bi emwalîn we benîne. Rebbil Alemîn malê me jî dê pê zêde ket. Allah Teala eyal û zarûka jî dide te me bi sebeb çi? Bi sebeb îstîgfara. Estagfirullah, estagfirullah û bi yeqîn û bêguman Allah bo canî û cemala Quranê, bo kelamê Rebbil Alemîn, kelamê Rebbil Alemîn gelekî mezin e. Quran kelamê Rebbil Alemîn e ne mexlûq e. Yursilî sema aleykum midrara ve yumdidkum bi emwalin ve benîne ve yec'al lekum cennatin ve yec'al lekum enhara. Rezê tewe û bîstanê tewe û cinîkê tewe û hedîqê tewe Rebbil Alemîn dê bereketê havêtê. Rîbarê tewe û kanîkê tewe Allah Teala dê xêr û bereketê havêtê. Sebeb çi? Sebeb êk gotina ku mirov bêjit Estagfirullah. Ey xwîşka min, ey birayê min, ey gelî misilmanan gelek îstîgfara bikêşin. Wellahî em pêtivîne em gelek bêjin Estagfirullah. Pêtivîye em gelek bêjin Estagfirullah. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh ve sellem gelek got Estagfirullah. Boçî ez û tu gelek nabêjin Estagfirullah. Fere li ser min û te ev gotina henê berdewam ser zimanê me bit û bi ter bitin bi zikrê Rebbil Alemîn û bi taybet gotina Estagfirullah.